Ji ber pêşketinên ku Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê bi dest xwe dixin, gelek toge û grûpên leşkerî dixwazin tevlî wan bibin. Di konferanseke çapemenê de li ser bendava Tişrîn hat lidarxistin togeya Cundul Heremeyn a ku piraniya endamê wê ji bajarê Minbicê ne tevlîbûna xwe di nav HSDê de ragihand. Di axaftina xwe de fermandarê togeyê Îbrahîm El Bennawî da zanîn ku sedema tevlîbûna wan di nav HSDê de ji ber ku ev hêz şerê li hember tîrorê dike û parastina her pêkhateyên di nav Sûriya de dijîn erka wan e. كون هذه القوات تمثل من كافة مكونات الشعب السوري. Ji ber ku ev hêz nûneratiya hemî pêkhateyên Sûrî dikin û ji ber ku rola wan di xurtkirina Yekîtiya Niştimaniyê de diyar e, ew bûye hêza tenê li ser qada Sûriyê ku nirxên azadî û dadmendiyê hildigire û ew bûye hêviya tenê ya xelkê me ku ji terorê rizgar bin. Ji ber van sedeman em Lîwa Cundul Heremeyn li bajarê Minbicê tevlîbûna xwe radigihînin bo Hêzên Sûriya Demokrat. نعلن انضمامنا إلى قوات سوريا الديمقراطية. Şervan Derwîş berdevkê HSDê li kantona Kobanî diyar kir ku piştî serkeftinên mezin ên ku HSDê li hember çekdarên DAIŞê pêk anîn, ev hêz bû hêviya rizgarkirina pêkhateyên herêmê ji bin zilm û zordariya DAIŞê. Ji bo vê jî piştî banga gelê Minbicê ji HSDê re ta ku wan ji zora DAIŞê rizgar bikin, togeya Cundul Heremeyn tevlîbûna xwe di nava HSDê de ragihand. Hêzên demokrat û kan bin berjewendiyê milet gişkî dûrî çeleşkên dîn û mezheb û irq û tiştî taifî tiştî miştî wisa bikin tenê hêza Sûriya Demokratîk heye. Ji bona wê bû hêvî ji bo her kesî yanî ew nam nêva demê dawê de çe ketîbên Ehrar Furat tevlî bûn, Ehrar Cerablus hebûn ji xwe ê Cewad re tevlî bûn. Ana îro Cundul Heremeyn tevlî dibe. Hîn hevdîtin berdewam in. Tê zanîn ku her kesek ji pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriye ên ku armanca wan Sûriyeke demokrasî ye cihê xwe di nava HSDê de digirin. Heqî Kobanî fermandarê HSDê li Kobanê tekiz kir ku her kesekî demokrasîxwaz kanê tevlî hêza wan bibe. Di esas de fikrê xwe ne fikrekî dînî, fikrekî qewmî li ser va esasan ranebê, li ser esasî fikrekî pirnetew, fikrekî demokratîk ku hemû gelan kanibe, hemû pêkhatiyan kanibe hemêz bike. Li ser esasî ku her gelek, her her pêkhatiya kanibe nasnama xwe xwe biparêze, xwe temsîl bike û li ser vî esasî jiyanekî wekhev ji pêş de ava bike. Li ser vî esasî ev însanê ku tevlê dibin, yanî bi xeyalên wisa, bi hêviyên wisa tevlê dibin. Bêguman tevlîbûnê ku niha ji Qesrê re jî tê kirin bi giştî jî li ser va ewan e, li ser va esasan e. Hêjayê gotinê ku HSD di yanzdehî meha Cotmehê ji sala 2015 li kantona Cizîrê ava bû û ket nav tevgerê ta ku kantona Cizîrê bi temamî ji çekdarên DAIŞê rizgar bike û di nava wê de gelek togeyên Ereb û netewên din hene.